Gelê guhdarên delal û hêja, em ê dest bi wana xwe di rêzê de a bîstayî ya bîstemîn e bi navê Daçekan. Daçek Nasdana daçeka Nasdana daçeka em ê çilo daçeka nas bikin. Daçek bêjeyeke xwedî erk e, bê wate ye, dikeve pêşiya navdêr navdêran yan cînavan yan hejmar navan. Yanî tiştê bi nav girêdayî daçek dikeve pêşiya wê na, ti wate ji daçekê re tune yî, belê erkek daçekê heye, erka daçekê wezîfa wê yê AGP radibe da zelalkirin û şilovekirina hevokê dide. Em ê bên gava duyemîn cûreyên daçika. Cûreyên daçika ez behwer dikim pêncin yan şeşin em ê dest pê bikin. Daçik daçikên xirû daçekên xiraw yanî ew daçekên ê bêjeyek bi serê xwe yê bi ti bêjeyên din ve negirêdayî. Ew jî ev in. Lê, jê, bê, jî, bê, di, di û navdêr de. Di wek gotina di hundir de, di derve de, bi û ve. Bi serê xwe ve. Bi wî ve. Di û re. Di rê re. Di rê re çû. Di valabûn valabûn navdêr re. Di rê re. Ji De, ji, ve, ji, re. Wek ez bê ji wî, wî cînab ji wî re got. Bi valabûn de, bi valabûn re, bi valabûn ve. Û her wiha heta dawî daçekên din jî bi vî Paş daçek jêr tê gotin. Ev ve û ra û de paş daçek jêr tê gotin. Paş daçek yanî qertafeke xwe bi daçekê ve tê hevo di hundirê hevokê de jêr tê gotin paş daçek. Em ê anha bên ser û naskirina paş daçekê. Daçekên hevdûdanî ji piran ji piranî bi piranî jî daçekeke bi bêjeyekê ve bi cih û war dibe yanî çawa? Daçek û bêjeyek pêvgirêdayî bi cî û war dibe, di vî warî de di her daçekekê de resen komek hijmar yan daçikin hokerî yan rewşînî û pirsiyarî çêdibin. Yanî wextê ev bêje xwe bi daçekê ve girê dide, Çi jê çêdibe? Daçekek hokerî çêdibe. Hoker me got zerf e û daçek me got ehruf-i cer in. Fe ehruf-i cer ev daçek wextê xwe bi bêjeyekê v digire, herf-i cer xwe bi bêjeyekê v gotinekê v girê dide yan digire, Zelalkirina hokerekê dide yanî hokerek zerfekî dide yan zerf hal e yan zerf mekan e yan zerf zeman e. Hokerek rewşînî ye yan pirsiyarî ye yan cihkî ye yan demkî ye. Em ê mînakna ser daçekên hevdûdanî bînin. Ji Ji. Ev qas, ev qas. Daçek dertên. Yanî ji gotina ji ev qas daçek daçek bi istixrac dibin bi erebî daçek derditên. Yanî ji gotina ji ev qas daçek derditên. Wil qas daçek derdikevin, wil qas daçek çê dibin, wil qas daçek bi kar tên. Em ê bên ji. Ez dinerim ji gotina ji daçeka ji tenê dor 40 50 daçek bi ê hevdûdanî bi kar tên. Wek gotina ji ber, ji vir, ji dil, ji wir, ji nû ve, ji xwe, ji xwe ji xwe ve, ji derve, ji hundir ve, ji derê, ji ku, ji hev, ji pey, ji bin, ji nav, ji bilî, ji rex, ji ser, ji derî, ji derveyî, ji aliyê, ji alî, ji vî, ji vî yan wî alî, ji vî yan wî alî de, ji vî yan ji wî rexî de, ji dil ve, ji bo, yan ji boy, yan ji bona, ji û valabûn û de, yanî piştî ji navdêr tê dûr de tê. Ji û valabûn û ra û ji û valabûn û va û ji ser valabûn ve, ji ser wî ve, ji bin wî ve, ji rex valabûn û va, ji û valabûn û pê ve. Ji û valabûn û şûn de yanî wek ez bê ji niha û şûn de demkî ye. Ji hingî demkî û valabûn û va û ji aliyê valabûn û va û ji alî ji û valabûn û va û jê ve ji wê ve jê ve ji û nîşanekê nîşana yan ji nişkavê yan ji nişka ji nişkêvê yan ji nişkava ji nişkavê ji û vê gavê pê ve ji vir û pê ve û her wiha heta bi dawî daçek hokerînin yan rengdêrin yan rewşenîne ev daçek çê dibin. Me li vir nerî ji daçeka ji dor 50 daçek 50 daçek çêbûn ji her wiha ji dijî çêdibe û her wiha ji bi vê jî çêdibe. Ji va daçekên ê ê xurû wilqas daçek em karin ji wana derînin yan bi kar bînin. Em ê bên a siyemîn cûreya siyemîn daçekên şibandinê yan şibhandinê. Gotina şibandin gotina Kurdî ne Erebî ji bo kes şaş nebe bê ev gotin te Erebî xistiye di yanî wekheviyê şibandin yan wekiyê. Em karin bê wekî û em karin bê şibandin. Daçekên şibandinê wek van bêjeyan. Bêjeya wekî û mîna û nala û fena. Ê şibandinê daçekên şibandinê ya sisiyayê wek van bêjeyan. Wekî, mîna, nala û fena. Ev daçek biriya şibandinê ya wekiyê têkilî di navbera du tiştan yan kesan de pêk tîne. Yanî bi erebî. Muqarene çêdike. Muqarene di tişt himber hev, himber hevin, himber heviyê dike, himber heviyê yan wekiyê dike. Mînak, Kur wekî, wekî, li vir wekî daçek e, daçeka şibandinê ya wekiyê ye. Kur wekî bav xwe dibîne di vê hevokê de. Felvê dirê Beranberî bi du tişta çêbû, bi kur çêbû û bi bav çêbû. Di nav dêrin, kur û bav, kur wekî bav difikire. Raman wekî zaneyara dipeyive. Zaneyar û raman di kes in. Ava kaniyê mîna qeşayê sar e. Li vê dirê av û qeşa di nav dêr in. Himber hev in Me bi hev re qiyas kirine wekhevî dide ava kaniyê mîna qeşayê sar e. Em ê bên daçeka cûreya daçeka çaremîn agehdariyê agehdariyê ew jî ev in, derbarê valabûn û de. Û derheqê û valabûn de û li ser. Mînak na em ê bînin. Mînak, tu derbarê vê mijarê de li vir de me got valabûn û de. Derbarê vê mijarê vê mijarê li vê dirê nî cînava nîşanî û mijar navê ket pişt derbarê di û de ket pişt wa di bi dawî di. Tu derbarê vê mijarê de çi difikirî ya çi raman dikî? Li vê dirê pirs e. Nîşana pirsê. Tu derbarê vê mijarê de çi difikirî? Derbar û de, derbar û de. Li vê dirê. Li ser vê mijarê bîr û baweriya min zelal e. Ev persiv min de, bersiva pirsê min de. Li ser vê mijarê bîr û baweriya min zelal e. Gotina li ser. Ev agahiyê dide. Tu di derheqê vê bûyerê de, derheq de bûyerê de çi Duristiyê dibîne, çi tiştê rast dibîne, derheqî vê bûyerê de çi tiştî rast dibîne, fe derheq û de, derheq valabûn de. Em ê bên cûreya pênca yan beşa pênca ji daçekên ê sedemî, ê sebebî yanî sedemî wek ji bo û ji ber. Mînak, Ji ber baranê min nikarîbû ez werim cem we. Baran hebû min nikarîbû ez bêm. Fe ji ber evaya daçeka sedemî ye. Ya din, em vê meşê ji bo azadiyê dikin. Ez meşa azadiyê dimeşim da cîhan û dinya tev merov bi mi bimestin, bihisin Ge ez bindest im ez vê meşê ji bo azadiyê dikim. Ez ê bêm cûreya şeşan. Daçekên hev rû kirinê. Ew jî ev in. Gotina bi qasî yan li gorî yan bi tenê bi kar tîne. Mînak na ez ê anha bînim, ev daçek bi riya qiyas yan pîvan û hev rûkirin di tişta hev rûkirin têkiliya di navbera du tiştan yan kesan de pêk tîne. Ez bawer dikim we ji min fêm kir. Yanî du tişt yan du kesan e ez ê himber hev bikim û pîvanê li gor yekî ji ve her dua bikim. Mînak, kes bi qasî wî ne jîr û jêhatî bû. Li vir cînavka wî ew kes e. Ji nav kesan min ew wî neqand. Ew gelekî jîr bû. Min himber di himberbûn di navbera kes û wî dikir. Kesan û wî dikir. Kes wek wî na ne jîr û ne jêhatî bû. Ya din, li gorî hevalê xwe ew dirêj e. Min rengdêra dirêjbûnê kir pîvanek di orta wî û heval de. Li gorî hevalê xwe ew dirêj e. Ew wî yan wê tê. Ez ê bêm ya mînaka siyemîn. Bi tenê ew xuya ye. Li vê dirê min navbera komekê û ew beranberî çêkir yan pîvan çêkir, di nav komê de ew xuya ye, bi tenê ew xuya ye. Em ê berdewam in li vê dirê me cûreyên daçekan bi dawî kir. Hinek daçekin hene ne xurû ne, ji du berên yan perçana wek berî wek ez ê berdewam bikim ya pêşîn daçeka xurû ya wekî lê û jê û dê û her wiha heta bi dawî ev daçekên xurû ne ji wê re tê gotin daçeka daçek yan pêş daçek. Fe ev gotina li û ji û di û bi ez nav lê dikim di wêjeya rêzimana kurdî de daçek yan pêşdaçek. Ya paşîn ya bi dû ti tê ya paşîn qertafeke neçar e bi daçekê ve tê û ji wê re tê gotin paşdaçek. Wek gotina de, ve, re ve em hatin ser, me ji wer got em ê dawiya waneyê de bên ser û zelal bikin. Jêr tê gotin paşdaçek. Ez ê qelema sor nîşan bikim. Paşdaçek. Her wiha paşdaçekên resen in, yê sereke ev in, de, re û ve. Sisê ne, ê sereke sisê ne, ew gelek hene bi xwe. Anha me gelek ji war dor 50 jimart ji jî derdikeve, ji ji derdikeve. Li vê dirê ê resen sisê ne. De, re, ve. De, em ê bên ser de. De, bi piranî rewşa cîwar, cihkî, demkî, rengdêrî destnîşan dike. Rewşa cîwar, cîwar çî yanî cihkî, demkî, rengî destnîşan dike. Wek. vê mînakê, Di karê xwe de jîr be. Ez ji kesekî dixwazim di karê xwe de jîr be. Di karê xwe de karê xwe de ev de ev e. Di karê xwe de jîr be. Daçek di yê, di û de piştî xwe de jîr be. Ez ê bêm ser ya duwemîn re bi piranî rewşa pev re bi daçekê paşdaçek re pev re kar û kirinê destnîşan dike ji merovê ji merovê qenc re ji merovê qenc re rêz bigire. Yanî îhtîramê qedir bigire, rûmetê bigire. Ji merovê qenc re rêz bigire. Ez ê bêm ya siyemîn û ya dawî ve bi piraniya xwe bi piranî rewşa tevahî û hinên di ve destnîşan dike. Bi mal bi mal û zarokên xwe ve çûn. E, em ê vegerin, carek di vegerînin, me got sisênê, da, re, ve. De çi destnîşan dike? Cîwar yanî hokirin hokeriyê daçekeke hokerî dide yan cihkî yan dimkî ya rengdêrî. Em ê bên re bi piraniya rewşa pevre kar û kirinê destnîşan dike. Bi hev re kar û kirinê destnîşan dike. Ya siyemîn ve bi piranî rewşa tevahî. Bi hev re, kom û hinên di ve destnîşan dike. Li vê derê em gihan dawiya vê wanê. Ez hêvî dikim we sûdek jê hilanî heta wanak din saeta we û dema we xweş be û her.